Helwesa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Ela la yexluwenne reculun bimra'etin la tehillu lehu fe inne thalithuhuma şeytan. Pêxemberî nehya kirî ku du kur û kiç tinê mînne cihekî de çinkî dibêjtin yê sêyê şeytan e. Şeytan jî dê bê emrê van kesê te çi ketin başiyê zikê Rabbil Alemînî bi tirsiyana ji Rabbil Alemînî di wî mewqifî de nexêr belkî dê wan han detin bo haşa fahişê û zînayê. Vêca ev dike bila me haj eyalê xwe hebîtin ne bes çavê te li kiça te bîtin û tu kurê xwe îhmal key. Kurê te li dîv namîsa xelkî bikevîtin û dîv keçê xelkî bikevîtin tu tiştekî î'tiyadî bîtin dev te bes be eger kiça te digel êkî baxivîtin tiştekê mezin bîtin û tu nehêlî. Vêt her duka em ji hindê bideyne paş. Em serê wan de biçînîn hêşta dibiçî ku ev e rêkeka xelet e, rêkeke dê berev xirabiyê ver însanî betin. Însan derûnê wî dê neyê mirtah bîtin ev kesê tosa cîn dîma hêkê belkî negehneyek ev eşqa he û ev evîniya he dilê wan de negehîte dîma hêkê dîma hêkê bikehîşte ser hindê yan xwe bikujin yan jî eger şîp êk û du bikir dîma hêka wan her ser jêkvebûnê û talaqê bîtin. Hewasa gelî Musulmana Pêxe Rabbul Alemin bêjte daykêd me îmandara bêjtê dengê xwe nazik neken wextê hind gel zalama taxivin ew zalamê hejî ku sahabiyet pêxemberî ne sallallahu aleyhi ve sellem. Boçî da nebîte sebebê fitnê. Rabbul Alemin bêjîtin fela texda'ne bil qewli feyetma'a ellezî fî qelbihi merad. Hîn dengê dengê xwe nazik neken wextê hind gel zalamat axivin de evêt ku tama'yek û nexweşiyek dilê wan de hebîtin ev tama'ya he neçite dilê wan ku tama'ya xirabiyê û fahîşê bîtin. Pa tu çi dibêjî ev dike ev kur û kiçê te wextê gelê ku ditaxivin tinê Facebooka de û wesaîlê tewasilê ev dike peyda bû bi internetê ev kesê te tinê dê çi axiftin bêjneyê ku du axiftinê zivrin an jî haşa dê ev axiftinê te serkêşî te zînayê dîmayê Hewasa gelî Musulmana ev kesê ku vê eşqa hetken vê evîniya hetken ev evîniya heram ew vana vêtin û nevêtin ev ê dikeftiye zînê de ev kesê te. Çunkî zîna ne bes ew zînaya mezin e dîma hîkê wextê digihîşte hindê ku ev kesê te biçine defê ku du nexêr. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin çav zînayê diken dest zînayê diket wextê digihîte ne mehremekê. Ev pê tu pê ve çî bû cihekê ne şer'î ku gel kiçkekê pê baxivî ev pêt he zînayê diken. Ev devê he zînayê diketin wextê tu pêt axivî roja qiyametê dê uquba wê wergirî. Hewasa gelî Musulmana ji wan xirabiyê ku vê eşqa ha heram nav mujtemeyê de belav kirî ew e ku ev dike em bînîn Cihêl yê digehîşte 25 saliyê yê berev sîhê ve çîtin yê dibêjtin ez jinê nayînim. Min hewceyê bi jin înanê nîne kiça dibêjtin ez çî nakem. Boçî çinkî evêt he ew reqebatê wana hey ev hecêkirina wana eva ku piş ailê ra ev mew'idê wana wana têr dikin ji hindê ku evêt he hej hindê bikin ku jinê bînin bara pitirê ji wana. Ser kêşte hindê ku evê te rexbeta jin înanê li def nebîtin. Berî nûke eger cihelê 15 16 salî ba 17 salî ba bawer nedikir da jinê bi xwe înîtin ev dikê dibêjîtin ez jinê naînim. Eve jî hemî asar û netîcê wê eşqa heram e eva ev dike nav mujtemeyê bisilmana de heyî. Helwesa peyama dîma hêkê bû dey baba ku vê taş eyalê xwe hebîtin Rabbil Alemin bêjtin qu enfusekum ve ehlîkum nara xwe û eyalê xwe ehlê xwe mala xwe ji agirê cehennemê parêzin roja qiyametê însan yê berpirsyar e ser vê eyalê he ser van cihêlê te ku ser dikêşte hindê dîmayekê zîna nav mujtemae de belav bîtin ev dey babê te sebebin eger xem sariyê bikin.